Taybet çi nin? Di vê çerçoveyê de em ê bi wan re nîqaş bikin. Ez dixwazim mêvanê xwe bi we bidim naskirin. Mêvana min Seyran Papo care yekemîn e ew beşdarî bernameyek televîzyonê dibe. Heva Seyran tu bi xêr hatiye. Gelek spas dikim. Heva Seyran namzeta eyaleta Schleswig-Holstein partiya çepgir ku di Gulanê de di 63 Gulanê de ew ê hilbijartinek çêbibe. Em ê bi taybet li ser kar û xebatê wan îro rawestin. Di heman demê de mêvana min ê din Rûşen Rengîn, tu jî bi xêr hatiye. Rûşen Rengîn jî Rêvebira Komeleya Civaka Azad e. Ew jî li Almanya kar û xebatê wê ku berê di nava xebatên xwendekaran de cî girtibû, nuha jî li navê Komeleya Civaka Azad kar û xebatên siyasî, civakî dikin. Her wiha bûyerên li Kurdistanê jî çêdibin ji nêz ve dişopînin. Birêz dixwazim îro hûn dizanin gelek karesat hene, karesetê ku tenê îro ku çêbûye wek 14 Nîsanê em bêjin hem qetlîama komkujiya siyasî ya ku li ser di bin navê KCK'ê de li ser siyasetmedar em bêjin şaredarên BDP'ê hat pêşxistin. Îro wek îro dest pê kir. Dîsa gelek koçber ku li Başûrê Kurdistanê wek wa Enfal tê kirin gelek koçberî çêbûn, gelek qetlîam çêbûn. Nuha Seyran Papo jî yek keçeke yanî jineke ji koçberiyê du cara koçber bûye. Hatiye Tirkiye, ji wê derê hatiye Ewropa. Em dixwazim hinekî destpêkê Seyran xwe bi me bide naskirin. Seyran Papo kî ye? Belê, wekî hewe gotî, navê min Seyran Papo e. Ez xwe 24 salî me. Nêzîkê 14 sala ye jî ez li bajarê yanî ez li Almanya dijî me. Her nêzîkê deh sala ye jî ez li bajarê Kîlê dijî me. Min wê dê min mekteb, mekteba xwe min wê dê xilas kiriye û ez ketim nava siyaseta Alman de jî. 18 saliya xwe de ez siyaseta Almanya de me yê yê çep, Die Linke. Wê dê min aktîf min xebatê xwe meşandin. Wekiya cara ewil ez ketim yönetima Kîlê de. Ez wê dê xebatê xwe meşand û piştî wê re jî ez bûm serokê ciwana yê Schleswig-Holsteinê. Du sala ser hevdu ez hatim hilbijartin, wê dê min xebatê xwe min kirin û piştî wê re jî piştî serokatiyê yanî ez niho jî seroka seroka ciwana yê yê Schleswig-Holsteinê me û her wiha jî ez Yönetima Schleswig-Holsteinê de jî wek qîzekek Kurd, wek qîzekek penaber cihê xwe jî Yönetima Schleswig-Holsteinê de dikirime. Seyran di nava siyasetê de cîgirtina te, tesîra koçberbûyîna te ango bûyerê ku we jiyaye kiriye yan na? Belê tesîr gelek heye. Ez nû bêjim tesîr tune ye tişik ne rast e ji ber kengê ez ez xwe ehlê Cizîrê me, ez Cizîrê dayik bûm. Bawer dikim piştî sê salê xwe de em hatîn Îzmîrê. Wê dê em koçberê Îzmîrê bûn ji ber şertê mercê li Cizîrê wê dê şerên Cizîrê hebûn. Tu bû şahidiya kîjan bûyera? Wê dê me me bi xwe me bi xwe tê yanî hingê tê bîra min mesela şer hingê hebû şerê pir qirêj jî hebû. Em mecbûr bûn em koçberî Îzmîtê bibîne em niho Îzmîtê em mayin gelek em Îzmîtê jî nemayin em hatîn Almanyayê û vê dê jî wekî mirov zanê ku navbera du kulture de em mane em wê dê hatîn em hatîn Îzmîtê em wekî koçberekê bûn em hatîn niho Almanyayê jî wekî koçberek yanî yê xelkên yê Almana jî wekî koçberek divekiran me nava du siyas yanî du kulturan de îca ez mam min biryar da ku ez aktîv Li siyaseta Almana de cihê xwe bigirime ji ber neheqiyê li ser Kurdan dihatan kirin min dît, neheqiyê li ser koçberan dihatan kirin min dît û ev ji bo min ne texmûl bû yan min nekarî ez texmûl bikime. Ji ber wê min dixweste ez dengê xwe li siyaseta Almana de bilind bikime, ez bêjim ez wekî qîzekî Kurd, wekî qîzekî göçmen ez va tişta qebûl nakime. Hem Çi neheqî hebûn? Neheqî mesele dema ez hatîm ez Hingê ez bawer dikim ez heşt salî bûm, hingê ne zêde mezin jî bûm. Ez hatim mektebê de, mînak mirov dikare mekteba de jî bidê. Meselen bêjî mekteba te pir neheqî zarokên ne min yanî ez nû ne behsa xwe dikim zarokê goçbera hemîşka hatiye dihatan kirin. Zarok dersê wan pir baş bû bi rastî jî gel teneke wa gelê gelê xurt bû dîsa jî neheqî mielim neheqî wa dikiran zarokên li mekteban de neheqî wa dikiran em bêjine zimanê de ne pir xurt bûn. Şûna alîkariyê zimanê de bidin wan mesela Diskrimînî yanî piştgirî nedidan wa kena xwe wa dikirin. Ev tişt min dîtin bi rastî jî. Cudabûn dixistin navbera wan û em bêjin yê ku ya alman in yan jî. Belê cudabûn gelek gelek heye. Mixabin mirov dikare bêje cudabûn ne tenê dema esatî min heye hebû. Niho jî cudabûn gelek cudabûnên gelek gelek mezin li mekteban de çêbine, li alê şixul de mesela çêbine. Ev neheqî gelek mezin li ser penaberan, li ser. Em bijîn ciwanên Kurd hene. Ji ber vê jî ez yanî ew yek sedema min bû. Sedema dudoyê jî dijî şer. Mesela em bêjin çima gelek însan ji min dipirsine çima partiya çep yê Die Linke? Ji ber çi tu neçûyî mesela siyasetên dîtir de? Seyran tu dixwaze em vêna hinekî din kûrtir bikin. Belê. Em derbasê Rûşen bibin ji ber ku ew jî Rûşen tu çend salî hatî Almanya? Ez 12 salî bûm. 12 salî. Hin tiştên din te li Kurdistanê dîtibû hîn zêdetir? Belê. Min hîn zêdetir dîtibû. Heya deh saliya xwe ez li welêt bûm, Nisêbînê mezin bûm. Piştî deh saliya xwe em derbasî Iskenderûnê bûn. Ji wê derê dûr em hatin Ewropayê. Dema Şerê qirêj bû wek ku Sêran jî gava digot dawiya heştî destpêka notî wanakê rastî jî mesela me ez zarok bûm tam tê nedigihiştim lê ji alîkê ve min dizanîbû tiştin şaş in. Cîran têne kuştin, nas têne kuştin. Heya piştî saet pênca kes nikarê derve derkevê derve. Jiyana me bi carekê hate guhertin yanî ew rewşa awarte bû. Belê. Rewşa awarte de ya rastî ez bêjim di rewşa awarte de ez mezin bûm. Ji bo min ne ku ne normal bû. Ya normal ew bû ku esker hebe, polîs hebe, em ji wa bitirsin, zextê li ser me bikin. Yanî esker jî û panzer jî ev tev tişt me ji nêz dîtine. Ev tişta normal bû dema ku cara yekem em derbasî Rojhilatê Tirkiyê bûn. Li wê dê bi carekê yanî tiştekî ne normal bûn. Esker û polîs tune bûn. Herî zêde ev cejnê wa yî netewî çê dibin hingî eskerê wa polîsê wa cehda de dimeşin li muzîkê wa nakê din ew e. Ew qas bû. Lê li welêt ev nakê pir cuda bû. Yanî zexta wê nakê mirov pir hês dikir. Çi hat guhertin ji wê demê û heta niha wê çawa ku tu li wê tabloyê meyze dikî? Gelek tişt hatine guhertin. Gelek tişt. Cara yekem wextê ku ez ji welêt derketim çûme Iskenderûnê nihakê tirs jî hebû. Tirsa çawa bêjim tiştek çûme devereke biyanî ziman ji xwe zimanê tirkî jî baş tê nedigihiştim. Ez vê jî bêjim tam diçûme dibistanê rastî ew jî zeht zehtek bi serê xwe bû li welêt. Wî zimanî baş tê nedigihiştim. Ez dema ku em çûn vê jî bi carekê li derdora te kesên ku zimanê te dipeyivin tune ye. Yanî min nikarîbû deng bikim. Min qanc nikarîbû ji hev derbixim gelo yanî pirsgirêk çi ye min tam nikarîbû. Lê nihakê dema ku neheqî jî ser mirov çêbibê mirov hîs dike. Mirov dizanê di kujan warî de cudakarî çêdibe. Belê wek ciwanek hatina Almanya wek Ewropa em bêjin. Piranî ciwanên Kurd li Ewropa kêm hindik pirsgirêkên ku dijîn hevbêj in. Di vê derê de tiştê ku we jiya ku kir îdî hûn gav vabêjin nav kar û xebatên siyasî ango civakî û bi nasnameya xwe ya kurdeyatî çi tesîr kir wisa? Tesîreke pir mezin kir ya min yanî ev ku bi ez bi hîssê xwe bi welêt ve girêdayî me min ne tenê ji gotina Min ne tenê ku bihîstiye, hinekî hinekî dijwartir mirov dikarê pê ve girêdayî bê. Meselê yanî ez ne wek meselê Kurdê li Kurdistanê dibînim wek mesela xwe yanî mesela min e. Ev pirsgirêk pirsgirêka min e. Dema ku tu vana diparêzî carna hinek gelek hinek dibêjin ku ma çi ji te rûşen, tu çima xwe serê xwe pê re Newêrin, newêrin ji ber ku ez. Ez dibêjim ez ew qasî tim naxim mijar. Dema ku dema wê hat, cihê wê hat, ez bixim mijar an jî ku ez dibînim yanî tiştna dibêjin ku ez dibê yanî mirov nikare tiştekî wiha bêjê. Hingî ew qas di nava mirov de yek hîs dike û qasî mirov têşenê. Herhalde ez zêde agresîf dibim yanî newêrim bêjin wele çima jî. Yanî fêm dikin, hîs dikin, dibînin. Dibînin ku weke ku yanî te ji dilê te te birîndar bikin yanî weke ku birîna te tê de birîna te bilîzin. Yanî vê nakê hingî fêm dikin napirsin çima. Te kar û xebatê ku tu bikî, ez ê werim ser ku dî lînke me gotiye wê çawa ku sehayek tu tê de xebatê bidî meşandin. Te ew seha çawa hilbijart? Berî wê wek Yana komeleya komeleya civaka azad ez bawerim ku pir zêde nayê naskirin hîn. Na ji ber ku ev beriya ne bi gelekî em gelek heval nihakê gelek mirovên ku li Almanya dijîn dibêjin tam berî niha li Almanya pirsgirêka me yê ziman hebû. Me bi almanî nizanîbû ji bo wilo me nikarîbû xwe baş bidin bînin ziman bidin naskirin. Dostên Kurdan yên Elman ev yek dikirin. Niha kê em bi Elmanî dizanin her kes dixwaze tiştekî bike lê em ê çi bikin, em ê çawa bikin? Perwerde, konferans, civîn ev pêk hatin yanî ji bingehê ve em wisa bêjin biryar hate girtin em çawa bikin yanî ev nakê rastî jî pêvajoyeke salekê bû. Yek bi yek em lev li heremên cuda li deverên cuda bi hevdû re axivîne em çawa bikin. Herî dawî em tev Ji Almanya lev kom bûn deverekê. Me ser wênakê rastî jî semîner bûn, me rojnamevanên Alman jî bin yê ku karê cuda yê derve. Me dît ku li vê derê yanî kêmas yanî kar û xebatên Kurdan pir in. Di warê ciwana de xurt in, di warê tevgera jinê de xurt e, îdeolojiya wê xurt e ya tevgera azad. Alman ji alîkî ve yanî hevalên yan ji yê derve me rexne dikin dibê yanî tiştine pir xurt çêdibin, tiştine cuda çêdibin, pêşketinek çêdibê ji aliyê Kurda ve lê belê em nizanin çi dibê. Rexneke wisa jî hebû çima hûn xwe nadin naskirin? Me got tam ev der kêmasîke mezin li vir heye. Divê em xwe hîn zêdetir bidin naskirin. Em hîn zêdetir bi raya giştî li welatê ku em lê dijîn, civaka ku em di nav de dijîn em jî bûne parçeyekî wê. Yanî her em çiqasî bi Kurdistanê ve girêdayî bin, em di vê derê cihê ku em lê dijîn jî divê em pêşketinên ku dibin, pirsgirêk jî bin ama pêşketin em tamam em mexdûr in, em mexdûrê vî şerî ne, me gelek pirsgirêk jî jiyane, me gelek êş jî dîtine, lê belê me gelek tişt jî pêş xistine û. Ew tiştê ku we pêş xistine çiqasî raya giştî pê dizanin nizanin ez ê ji te bipirsim lê seyran Partiya Çepgir li Almanya niha roleke bi çawayê dileyze? Em vê niha bikin piştre gelo çiqasî li beramberî pirsgirêkên bi taybet Kurd dijîn çiqasî hassas em wêna jî nîqaş bikin. Belê, weke min gotî min siyaseta Die Linke min hingê hilbijart ji ber ji bo goçmena yanî penabera gelek vekirî bû ji bo Kurda gelek vekirî bû, pirsgirêka Kurda gelek vekirî bû, pirsgirêka em bêjîne yê penabera gelek vekirî bû. Hin partiyên din yên çepgir jî ku dibêjin em çepgir in, wana qey girtî ne ji wêna re. Yanî taybet tu çi ferqê dibînî di navbera wan de ku te Die Linke hilbijart? Mesela ez nû dikarim mînakê bidime, em nû hilbijartin heye wekî şeşê gulanê. Em vekîn programên me û programên partiyên dîtir em bêjin yê SPD Cudabûn navbera me de tune ye. Yanî navbera me de hin cudabûn gelê tune ye. Ama kengê were realîtedê de bi rastî jî ev hemî gotin in. Gotin ne ne tenê yanî divê kengê mirov gotinekê bê jî divê mirovê mirov yanî divê mirov parve bike, divê mirov parlamento bîne ziman, divê mirov yanî ser de bixabite. Ev tiştê ku wisa tune ye ji ber wê Die Linke bi rastî jî ji bo ciwanan, Ji bo xurtên mesela bêjine xurtên me yên penaber gelek vekiriye. Sorunên wan gelek bi nîzîk de jî tînê ziman wara teklilatiyê danê. Em bêjine quruluşên penaberan re kontaktê wê pir zêde hene. An jî tiştê wisa de Die Linke gelek pêşketiye. Ez bawer dikime pêşketina wan jî gelek heye. Ji bo zimanê jî mesela zimanên kurdî jî ez bi xwe ne berê wê ez wekî me anî ziman ez serokê. Ciwana li Schleswig-Holsteinê bûm. Wê wê ewêdiyê de jî min dosyek min hazir kir. Dosya çi bû? Ji bo zarokan mesela em bêjin sinifa yekê heta sinifa dehan bi zimanên xwe bikarine bikevin Prüfunga de. Û qarnê qarnê wa de jî ew mesela em bêjin li kurdî bi taybetî zimanê kurdî em bêjin zimanê erebî, tirkî, farisî ew hemî jî ema zimanê bi taybetî dîlekçe yê me me de yê parlamentoyê ew ji bo zimanê kurdî bû hingê. Zimanê kurdî bibe zimanek fermî li mektebê de. Heftiyê pênc saet e zarok li zimanên xwe li mekteba de Dersê bibînine. Yekemîn, ji ber çi zimanê kurdî, ji ber çi yanî yanî çi pozîtîfa heye. Yekemîn zarokê kurda bi rastî jî weke min gotî nav di kultura de mane. Yekemîn li kultura xwe yanî mektebe mektebê de kultura hinkê were yanî dayîn. Mesela li kurdî kultura we çi ye, hûn ji kî de hatine, yanî dûrika we çi ye, tiştê wisa. Yê yê duê jî ez bawer dikim ne tenê min gotiye ev profesor jî yanî profesorên almanan, profesorên yên dîtir jî dibêjin însanek zimanê dayika nezanê nikare zimanê dîtir jî xeber bide. Em bêjin almanî de jî an jî îngilîzî de jî pir zehmetî dikişîne. Ji ber wê gelek muhim e ku her kurdên me mesela em bêjin yê ciwanên me ewlî zimanên dayikê baş fêr bibine nîka zimanekî tir fêr bibine. Mafê penaberan de hûn ê çi daxwaz bikin ji bilî ziman? Ji ber ku çand bên penaber tenê ne tenê kurd in. Na. Di nav wan de kîjan gel hene ku têkiliyê te bi wan re heye û ji bo wan tu pirsgirêkê wan dizanî ji nêz ve tu ew dikî? Wekiya Em jî wekî. Ango bawerî em bêjin mesela bi Elewiyan re ango bi Êzî yên baweriya Êzîdî re Kurdên me. Belê. Kontaktê min bi rastî jî gelek em bêjine saziyên yê xerîban re hene. Yek ji ya wan mirov yanî gelek hene ele kuruluşê Elewî ya an jî yê Kurdan yê yê Êzidiyan û yê Ereban ev hemî em bi wan re bi rastî jî diyalogê pir pir xurt de ne. Her car jî mesela kengê tişik dibê sorunek çêbê an jî daxwaziya we hebin em diçin cem we, em daxwaziya we distînîne. Wê dê de kontaktê me pir pir baş bi we re hene jî û her wisa jî wekiya manî yanî ez bi xwe sira sisê de me û sira sisê cara ewil e ku divê mirovê jî Li Schleswig-Holsteinê yek penaber. Ev eyaleteke mezin e ne wisa? Belê. Ev eyalet heta Hamburgê diçe. Belê. Yanî heta sınırê Hamburgê diçe. Eyaletek pir mezin e û wê eyaletê de jî Die Linke 28 hêva yek lîste xwe ava kir. Belê. Li wê lîstê de ez jî sira siseyemîn de weke penaber. Çima qasî girîngî dan te û ez barim ku tenê wêneyê te îzin dane ku îcaze dane wêneyê te werin belavkirin. Van namzetên din wêneyê wan tune ye. Na. Vê carê bi. Çima wisa girîngî dan te? Girîngiya wê wisa bû ki bi rastî jî ez herî ciwan li partiya Almana yanî yê yê Die Linke de ez bawer dikim partiya yê dîtir de jî yên Almanên yê dîtir de jî herî ciwan yek ji wan ez im. Belê. Û yek ji wan jî yê xebatê mêj ve jî ez nav we de dikim wekî min anî ziman. Dixwastan her Em bêjîne ciwanên li vê dê dijîne, motîvasyona ji bo ciwanan jî hebe. Belê. Ev ez bibim wekî mînak ji bo ciwanan jî û xebatên min jî yên nava lînkê de jî û wekiya qîzekî kurd, wekî qîzekî em bêjin penaber dixwestan yanî nîşanê xelkê yanî yê Schleswig-Holstein dijîn nîşanê we bikin ev e em ji bo xerîba vekirîne. Gelek behsa mesela di lînkê dikine dibêjin em ji hûn ji bo xerîba hûn girtîne na tiştî ku sa tune ye. Em ji bo xerîba vekirîne, ev e em ji bo xerîba vekirîne û her wisa jî em ji bo ciwanan jî vekirîne. Problema ciwanan yanî em rê didin ji bo ciwanan jî. Ew jî pir muhim e. Û li Schleswig-Holsteinê wekî hewe jî anî ziman tenê plaqartên min li Schleswig-Holsteinê hene. Yê dîtir hemî em bêjin plaqartên daxwaziyên me, daxwaziyên yê dilînkê Çi ne? Wekû partî derdikevin pêş lê tu wek namzet tu derdikevî pêş. Belê ez weke namzet li Schleswig-Holsteinê ez tenê resim resim li plakartê tenê ez heme. Belê. Ez bawer dikim ez dikarim di vê de tiştekî zêde bikim. Niha kê li gel me demokrasiya bingehîn em behsa wê dikin. Li welêt jî ev yek wiha ye, namzet ji aliyê kes gel ve têne naskirin. Ji xwe gel pêşî namzetê xwe dihilbijêrê. Yanî demokrasiyeke pêşketî ye, em wisa bêjin. Têkiliya gel û parlamentera pevre heye. Ez bawer dikim Dîlin vê yekê jî dizane yanî gel me girîng e ku em namzetê xwe nas bikin. Bidin naskirin. Bidin naskirin yanî dema ku lîstekek were pêşiya me were pêşiya Kurda em bêjin mesela li Kurda bifikirin ji bo me lîste ya jî kesê ku em nas dikin namzetî girîng e ev kî ye çi ye ji bo Kurda girîng e divê nas bike kesê ku wînakê wê Ji bo wînakê herê parlamentoyê ji bo Kurda girîng e. Divê nas Belê naskirina Kurda û namzetekê girîng e. Baş e wekû sazî min tam gotina te di wê derê de birîbû. Çi qasî Kurd xwe dikarin bi raya giştî bidin naskirin? Kîjan milan de kêmasî derdikeve? Kêmasî mixabin. Hema hema li hemû beşa derdikevê holê. Ji ber ku bi sala li Almanya jî zexteke rastî kûr û giran ser me Kurda çêbû. Piştî Tirkî bawer dikim zexta herî zêde li Almanya ser Kurda heye. Vê yekê jî Kurd gelekî di nav xwe de man. Ev zexta ku çêbû ketine yanî îzolasyonek jiyan. Ev nêzî du sal e dixwazin ji wê îzolasyonê derkevin vêca. Ama Li her derî bi raya giştî yanî bi derve re, bi têkiliyên me, bi partiyan re, bi tevgerên sivîl re qels in. Zêde qels in. Hin bi hin em dixwazin vê yekê wek civaka azad jî ava bikin. Sedema vê çi ye? Sedema vê wek ku min got yanî Kurd di nav xwe de man. Ji ber ku zexta dewletê zêde bû li ser Kurdan. Yê herî zêde çalakî. Heta ku çep jî ji me dûr ketin wê demê. Yanî ji me yanî tirsiyan ne got ji me tirsiyan. Ji zexta dewletê tirsiyan. Yê ku têkiliya bi me re hebûn. Xwe ji me dûr xistin. Ji ber ku zexta ser Kurda zêde zêde bû. Lê belê Kurda di nav xwe de pêşketinek pêk hat. Yanî civaka Kurda bi riya Tevgera Azadiyê rastî jî di pêvajoyeke pêşketinê de ye. Di vê pêvajoyê de hin bi hin bala raya giştî jî ya jî yê li derveyî me bala we zêde di demeke yanî di demeke dirêj de Zêde hêdîka bala wan kê ji vê yekê agahdar bûn. Niha kê dema ku em herin heremî jî bê ku der li deverê heremî em binerin çapemenî ji me re vekirî ne weke carê ye. Dê çapemenî bê, partiyên siyasî bê, tevgerên sivîl bin. Em dikarin niha kê belkî bi giştî jî belkî ne tenê ji bo Kurda dibê ku berê niha ji bo penabera hemika zehmettir bû. Lê niha kê dema ku em diçin pê re rû bi rû dibînin em dizanin ku Yanî de nabê na wala kurd kurd ne qenc in, kurd terorîst in. Ev nakê hin bi hin tê şikandin dîsa. Ev şikestî ye. Herî zêde çi dibêjin ji we re? Di van hevdîtinan de tiştê ku bala we dikişîne? Herî zêde ji me re dibêjin yanî dibê em yanî rêza we heye ji me re. Rêza wa ji Kurda re heye, ji xebatên Kurda re hene. Xebatê Kurda bala wa dikişîne. Kîjan xebatên Kurda herî zêde? Bi giştî xebatê Kurda ku dema ku tiştek bibe em mînaka yanî ku îro em bêjin Strasbourgê li wê derê 15 Kurd roja 45emîn de di greva birçîbûnê de ye. Yanî li Almanya ti tevger an jî ti tevgerên şoreşger an jî siyasî partî yanî yeke hêzeke wê wisa ku rabe bêje wele ez ji bo îradeya xwe, ez ji bo ku serokê min, ji bo ku girtiyên siyasî werne berdan ez ê têkevime greva birçîbûnê, ez ê canê xwe dihêlime holê. Ev ti deverî mînakê vê hew hene. Yanî ez nizanim berê niha li Almanya belê yê ku yanî di nav vayên di Ewropî de zêde qels bûye. Tevgereke şoreşgerî zêde qels bûye. Wextê ku dibînin ya Kurda ewqas xurt e. Dema ku tiştek bê civak tev de, gel tev de derdikeve kolana. Li Kurdistanê bê, li Ewropa bê, li ku derê bê. Berteka xwe di cî de nîşan didê. Yanî dibêjin şaş, dibêjin matmayê, dibêjin ya dibê yanî rastî jî vê yekê car cara dibêjin dibê hûn çawa dikin? Ev çawa yanî reçetawa em bêjin reçetawa çawa ye ku hûn ewqa bandorê li ser gel dikin? Têkiliyên we bi gel re ewqa xurt in. Ji ber ku têkiliyên ti partiyên siyasî bi gel re tune ne. Em di BDP'ê dimêzên, di BDP'ê baş dişopînin. Gelê Kurd jî li vir dişopînin, dizanin ku li vê derê jî yanî gelê Kurd bi saziyê xwe, bi çavê baş organîze kiriye di nav xwe de. Kêmasiyê me ji raya giştî re em xwe binde naskirin hîn hene. Em vê nakê bidin derve jî. Ez ê pirseke bi wî awayî bikim ji ber ku te nimûneyan greva birçîbûnê da, raya giştî reaksiyonên wan Hinekî tê rexnekirin ku gorî tê xwestin nîne. Mirov vênan dikare ku ez bêjim bi giştî kar û xebatê ku ciwan in weke ciwanekê yan em bêjin seyran di nava kar û xebatê de ye. Ez bi giştî wê çalê mêze bikim potansiyeleke girîng ya ciwana derketiye îro li Ewropa bi giştî ne wanî zimanê vê derê dizane, çanda wê dizane, sîstemê nas dike, milê wê, dilê wî hinekî li aliyê tekoşîna gelê Kurd e. Wê demê çima di raya giştî de em bêjin redfalên yan tepkiyên pir cidî hîn mezintir ya biyanî de dernakevin? Kar û xebatê wan qesbûna ve girêdaye? Bi qesbûnê ve girêdaye. Niha va rojên dawî em dibînin ku nihakê çalakî hene wek ku li Parîsê bê an jî li Wiesbadenê ciwan çûne li Parlamentera eyaletê li wê derê çalakî çêkirine. Lê belê belkî dema xwe de carna reaksiyonê em zû nadin. Yê ku dikin belkî kêmtir in, hîn potansiyel hîn xurttir e lê her kes li benda hev dimînê. Rêxistbûyîn qels e. Her kes dixwaze tiştekî bike li benda hev dimînin. Di qada medyaya civakî de hîn xurttir in. Dûr de hîn xurttir in de di navbera rojekê du roja de dikarin mesela daxwaznameyeke ku ji bo greva birçîbûnê hatiye amadekirin dikarin belav bikin îmzeya kom bikin. Xwendekarên Kurd yanî xebata wa pir baş rastî yê wa jî yê ciwanê Kurd jî dema diçin standekê divekin Dikarin dirokê de ji biyaniyan hakê ev nakê pêk hatin va rojê dawî de ji 500 îmzeyan kom bikin. Ev nakê hîn zêdetir bi rêxistbûyîn bibe, hingî potansiyel baştir li holê xuya bike, raya giştî jî çapemenî jî li Ewropa wê hîn zûtir, hîn hesastir reaksiyonê bidê. Di wir de kêmasiyê me hene. Belê. Hîn kêmasî me hene. Seyran dixwazim careke din bizîvirim ser xebatê we û Partiya Çepgir. Niha gelek jê niha temaşevanên me yê ku şopandine hene, yê ku partiyên ji xwe re digotin em çepgir in di dema xwe de koalîsyon çêkiribûn. Lê mirov dît ku di herî zêde di dema wan de çek firotibûn Tirkiye û di şerê Kurdistanê de ew çek haritbûn bi kar anîn. Nuha reş çawa ye? Li beramberî bûyerên bi vî awayî partiya ku tu di nav de cî digire, helwesta wê li beramberî van bûyera bi çawa ye? Divê mirov ewlî vê bizanibe ku li dinyayê de em bêjin Almanya ji bo firotina çekan yanî ê eksportan çekan sêyemîn cihê xwe digire. Yanî ev tiştêk bi rastî jî ev tiştêk ne normal. Van çeka difiroşi zêdetir ku derê? Difiroşê li Tirkiyê. Wekî em dibînîne însanên xortên ciwan tên kuştin. Ti eleqa wê tişkê re tune ye. Zarok tên kuştin, jin tên kuştin. Yanî gelek însan tên kuştin. Yanî însanên mexdûr tên kuştin. Û mesela em bêjîne yek ji wa Tirkiyê. Erebîstan û gelek dewletên dîtir jî. Em weke Partiya Die Linke, weke Partiya Çep em dijberî vê tiştê ne. Em bi rastî jî em yek partiye li parlamentoya Almanya de jî herî bilind dengê me yanî herî bilind dengê me derkevê. Em pêşberî va tişte ne. Em dibêjin divê divê Almanya hîdî silahê xwe Yanî nefrûşê dewletên dîtir, hîdî bila însan bi destê silahê yanî bi destên me yanî bi destê silahên me yê em vê derê produksiyonê dikîn bila însan newin kuştin. Li bes mixabin mixabin yek gerekçe wa heye jî ew gerekçe meseleyek em vekîne ew însanê yê produksiyonê dikine dibêjine ku belê rast e me produksiyon me kiriye li bes Navberê divê. Yanî me çek firotine. Me çek firotine ema divê mirov vê jî bizane. Ev pênc salên pênc pênc salê dawî de jî Almanya hingî dibê ewîdiya xwe zêdetir kiriye. Produksiyona çekan zêdetir jî kiriye. Firotina çekan hîn zêdetir kiriye. Belê zêdetir kiriye û yek gerekçe wa ew e jî yanî bi rastî jî gerekçeyek pir pir yanî divê mirov va gerekçe cidî jî negire. Ev gerekçe çi ye? Em Va produksiyona em zêde dikîne ama ji ber wê. jî îşên îş yanî îş mesela ji bo vatandaşên me yê li Almanya dijîne dikarine yanî bikevin îşa de. Ama. Yanî eger li welatekî din çekê wan were bikaranîn bi hezaran bi dehhezaran însan bimirin jî lê li ser xwîna wan kesan divê ku li vê derê ciwanên din xwarinê bixwin. Belê. Yan jî em bêjin pere bistînin. Eynî eynî wisa ye jî em ji ber wê em wekî Partiya Çep dibêjin em bi rastî jî wekî ya Partiya Çep dibêjin em pêşberî çi şer jî bê em bêjin şerê Efxanistanê bê, şerê dijî Kurdan bê, yê Iraqê bê kîçka şer jî bê em pêşberê şer în. Em pêşberê wê ne ku zarok werin kuştin. Bi çekên me yanî bi çekên Almanan zarok werin kuştin. Wekî me gotî zarok, jin, ciwan werin kuştin. Em wê dê parlamentoyê de herî yê dengê wa yanî bilind yê wekî parlamenter Partiya Çep e, Partiya Die Linke ye. Belê. Wekû jin di nava siyasetê de cî girtin zehmetiyê wê hene? Wellehî zehmetiyê wê em bêjin hem pozîtîf tiştê wê hene hem jî negatîf hene ama gelektir ez pozîtîf dibînim ji ber wek ciwaneke kurd weke jineke kurd mirov bikeve siyaseta Almanya de ez bi xwe yanî mirov bikare dengê xwe weke jineke kurd mirov de yanî derxînê ev serbilandî yanî ev tiştek bi rastî jî gelek mezin e yanî divê mirovê gelek pozîtîf jî bibînê û her wisa jî wekî qîzekî kurd mirov bikeve parlamentoyê de mesela em bêjine sorunên gelên kurd li Almanyayê çi sorunên wa dijîn mirov bînê ziman ev jî ji bo min serbilandî yanî tiştek pir pir kêfxweşî ye. Ciwan çiqasî eleqa nîşanî kar û xebata te didin yan jî di nav siyasetê de cî girtina wan tu piştgiriyê ji wan digirî? Belê weke tê zanîn me komîsyon li Schleswig-Holsteinê ava kirine. Em bêjin komîsyonên me li Kielê hene, li Pinnebergê hene, li Emsonê hene, li Flensburgê hene û gelek cihên dîtir yên hûn min neanê ziman komîsyonên me hene. Tiştê balkêş jî nava va komîsyonan de jî gelê gelek ciwanên me kar ciyê xwe ve komîsyonan digirine. Her wisa jî ne ji tinê ciwan jinên me jî. Yanî bi rastî jî kengê ez diçim ev komîsyon her şev diçin mala mala digerine û yanî min didin naskirin, siyasetên me didin naskirin wekî keçik kurd ev e ciyê xwe li siyaseta Almanya de girtiye, piştgirî kengê dixwazine. Bi rastî jî yanî Ez çanê nizanim çanê bînim ziman ew dayikên me û ew ciwanên me wisa yanî serbilind in ku hêdî yanî yanî serbilindiyeke wisa ji bo we heye ku mirov nikare bîne ziman û kengê çi mala jî hemî min himêz dikine yanî gelek kêfxweşî gelek gelek ez ji va dibînim e û gelek kêfxweşî dibine gelek piştgirê jî didin min û ciwanên kurd jî hêdî hêdî ez dibînim e ciwanên kurd jî Tevlî siyasetên jî dibine. Mesela siyasetên Almanê jî Seyran tu gotina xwe ji bîr nekî. Niha telefona me heye. Parlamentera Partiya Çepgir a Eyaleta Ren Westfalya Bakurê Almanya Hamîde Akbayir niha ser xeta telefona me yê temaşevanê me yê hêja. Birêz Akbayir êvar baş. Êvar baş. Birêz Akbayir îro du jinên ciwan mêvanên min in. Yek jê Seyran Papo ew jî ez barim hûn wê nas dikin. Ew jî xwe ji hilbijartinan re amade dike û ya di jî Rûşen Rengîn e. Bi hinekî jin û di nav siyasetê de û di heman demê de ew partiyên ku di nav de wê ça cî digirin nêzîkatiya wan ji meseleyan re çi ye em wêna nîqaş dikin. Ez dixwazim ji we jî bipirsim yê we jî hilbijartineke pêşwext heye. Belê. Ev hilbijartina pêşwext sedema wê çi ye? Ji ber ku hûn ê careke din bibin namzet ne wiha? Belê ez dîsa namzet im. Serî de ez silav û rêz hemû kesên ku ora amade ne. Ez jî rêva me ez civîna min xilas bû. Ez nikarim bernama we bir binêrim. Bişopînî belê. Lê silav û hurmet. Hûn jî dizanin eyaleta me jî hilbijartin heye. Kampanyek balkêş niha me dest pê kir. Îro jî komîta xwe çêkir. Lê sêzdeyê Gulanê ye Belê. hilbijartina vê eyaleta Nordrhein-Westfalenê. Lê yê şeşê meha Gulanê jî Schleswig-Holsteinê ez hevala xwe Seyran bi dil û can silav dikim, bi serkeftinik mezin dixwazim. Lê em sibê hev diduînin. Yê din jî hûn pirsên we hene hûn pêşta pirsên xwe bibêjin ez jî beşvê bidim. Belê 13 Gulanê we got li eyaleta we hilbijartin hene. Ez dibêjim çima hilbijartinên pêşwext çêbû û bi taybet di van hilbijartinan de tiştê ku hûn ji Kurda ango derdorên demokrat ango hilbijêrên we re hûn bêjin çi ye? Belê, belê. Zor spas. Lê va hilbijartina dîsa ji bo Kurdan, ji bo Kurdan yên zêdetir gelek gelek muhim e. Hilbijartina ku 2010 de çêbû gelek xizmet gelê me da Partiya Çep yê zêdetir jî hevalê me Alî Atalan û min û em zor zor spas dikin. Lê îsal va hilbijartina dîsa rola xwe mezin ji bo Kurdan jî heye. Yên zêdetir jî rola xwe ser jinên Kurd jî hene. Zêdetir em gerekî xizmeta vê hilbijartinê bikin ku ez jî rêza yazdemîn bêm hilbijartin. Hûn jî dizanin rewşa Partiya Çep yanî barajê derbas bike ne derbas bike ew tehlîka heye. Yê lê yê zêdetir jî Kurdên me ser bisekinin û vê hilbijartinê baş fam bikin baştir dibe. Em hêvîdar in gelê me dizanin va hilbijartina tê çi wateyê. Wê sedemê jî ez dixwazim niha va bibêjin gelê me Kurd yên zêdetir yê gelê demokrat û çep alîkarî bidin Partiya Çep û hevala me me Seyran jî em bibêjin kîlê û derb û dor wê eyaletê jî rola gelê Kurd zêde ye. Gelê Kurd hûn dizanin yanî amade ye, amade ne ji bo hilbijartinê. Va hilbijartina ji bo Kurdan çi tê çi maneyê? Kurd hûn dizanin gelê bindest e, mafê wanan her der qedexe ye, em bibêjin Almanyayê jî dîsa qedexe ye. Komelên me hîna jî ne alîkarî alî perwerdeyî de, alî pêşveçûyîna kultur û çanda xwe de alîkarî nagirî. Ji bo sedemê jî em rola me yê mezin partiyê xwe de bibin bibin zimanê guhê Kurdan. Ji bo dayîna mafên Kurdan gelên ku biyanî viran dijîn ew mafên ku didin wana, Kurd jî gerekî bigirin. Ji bo wê aliyê de em gelek rola xwe çêbikin. Yê din jî hûn jî dizanin. Partiya Çep bibêjin yê Schleswig-Holstein, yê Berlîn û hemû eyaletan nêzîkî koçberan in. Yanî karê xwe ne ji bo koçberan tenê çêdikin, bi tev koçberan çêdikin. Di wê aliyê de jî ez bibêjim heya rêza yazdemîn me 11 kes hatibûn hilbijartin. Vê Hilbijartinê de jî em hêvîdar in em hemû 11 kes bên hilbijartin. Nav van 11 kesan de çar biyanî hene. Yanî ew gelek gelek balkêş e ez vîna bînim ziman. Yanî partiya me çep ne ji bo tenê ji bo biyaniyan bi tev tev li biyaniyan kar dike û ji bo demokrasiyê, ji bo maf û dijî şeran, ji bo gelê Kurd jî hûn jî dizanin em gelek dem ji bo pirsgirêka Kurd Kurd em tên cam hev û terin Newrozê em dibêjin alî wexta ke hilbijartin hene. Têkiliya me jî partiya BDP û yê komelên ku Kurd Kurdistanê ava bûne têkilî me hene. Wê alî de em hêvîdar in ku gelê me Kurd jî van hilbijartinan ku Almanya û Ewropayê jî çêdibin wîna baş fam bikin. Ez hêvî me hêviya min mezin ew e ku Kurdê me va baştir fam kiriye. Va hilbijartina dibe hilbijartinkî serkeftin wexta ku Kurdên me herin ser sandoqan rêya xwe bidin Partiya Çep. Her kes du rêya xwe hene û em wexta ku televîzyonê derketin dîsa wî mijarê bi fireh tînin ziman. Hûn ê jî werin stûdyoyê ne wisa birêz Akbayê? Stûdyoyê em ez bawer im nûçe çê yanî program çê dibin ez yê zêdetir ser rewşa jinan disekinim ez hêvîdar im hûn min dawetê programa jinan dikin. Ez gelek muhim diwînim gelê me bindest yên zêdetir jin bindest in. Jin tevgerê de nebin alî karê me jî pêş ve nare. Ji bo sedem jî ez dixwazim bêm bernama ku hûn ser jinan bernama jinê çêdikin yê alî din de jî hûn programa we ye. Em bibêjin kîjan program bibe em amade ne ku derê bibe em amade ne ji bo gelê xwe agahdarî ser hemû Rewşa Kurdan û girêdayiya partiyên ku em tê de ne wê aliyê de jî karê xwe bimeşînin. Belê. Zor spas birêz Akbayir ji bo beşdarbûna we. Ez jî spas dikim hemûyan re silav û serkeftin. Silav û rêz hemûyan re bernama we de jî serkeftin dixwazim. Zor spas hêvîdar im ku em li stûdyo jî hevdu bibînin. Êvar baş. Belê yê wan 13 Gulanê ye, yê we şeşê Gulanê ye. Belê yê me şeşê Gulanê, yê me heftiyek berê Nordheim Westfalenê ye. Heftiyekê. Belê heftiyek. Behsa sîstemekê kir birêz Akbayir got du rêyê wan heye. Belê. Yê we çawa ye? Yê min wek. Cudabûn heye di navbera eyaleta de? Belê wekî min anî ziman lîste lîste tê avakirin. Lîsta sisê de ez cihê xwe digirime. Em bêjine li Kîlê bölga Kîlê Kîl Ost em bêjin Garden, Dietrichsdorf, Wellingdorf, Elmischhagen ew der dîrek dikarin reyê xwe bidin min û bidin partiyê ji ber her ez partiya ez rastê de me û hem jî ez dîrek ev bölga manî manî ziman e û hem jî dikarine reyê xwe bidin min. Ama em bêjin cihê Te tercîh bikin yanî bêjin ku em didin vê namzetê bi nav ne wekû partî jî. Belê bi nav wekê min gotî tinê bölge kîlê kîlê de Ez navê min derbas dibe. Tişta muhim ya min yê min tişta muhim ew e ku ez tercîlî tinê yek cihê de me. Li Schleswig-Holsteinê de du reh hene, em bêjin du re'î ne. Yek re'ya ew e diçê ji bo tercîhlî Oymru dibêjitê û yê di tuwê jî diçê partiyê. Ez hêvîdar im ew kurdên me yên li Schleswig-Holsteinê dijîne her du re'yê xwe jî bidin Die Linke. Ama em wekî me gotî jî Re'ya di duê ji bo min, ji bo yanî ji bo ji bo me gelek girîng e. Belê. Yanî vayê we çawa ku li malê mala digerin wê sîstemê dizanin ne wisa gerek hemwelatî bin. Baş e Die Linke ez borim bi taybet ji bo ku yên ne hemwelatî bin jî rêyê xwe bikarin bi kar bînin kar û xebatê wê heye di vî alî de. Belê em weke Die Linke em dibêjin însanê yê yê vê de dijî yê Almanya dijî divê heqê û hiqûqê we jî hebine reyê xwe kar bînine ji ber gelek însanê me hene mesela mirov dikare mînakê bidê 10 sala vê dê ne 15 sala vê dê ne 20 sala vê dê ne li bes mafên dengdanê tune ne yanî ew însan çi cûdebûna wa însanan wekî însanên yê vatandaşên Almanya hene. Tu cudabûna xwe ez bi xwe nabînim e. Ji ber wê ez ez û wek Partiya Die Linke jî em em bêjîne ev neheqî gelek mezin e li ser koçberan tên kirin. Ji ber wê programa me de jî heye însanên yanî yê vê lê dijîne yê em bêjin yê Almanya cih jî bûne vatandaş yanî ne vatandaşê Almanya jî ne divê heqê dengdanê ji we re hebe. Nîqaşek wiha niha dest pê kiriye yanî nîqaşê dest pê kiriye bi qasî ez dizanim. Di raya giştî de nîqaşek diyar wê heye kiriye. Di lînkê de nîqaşek wiha dest pê kiriye ev hîn destpêka nîqaşê ye û kar û xebat jî yanî divê piştî nîqaş gora ku nû dest pê kirine wê xebatê wê jî hinkî dewam bikin heta ku xebat ji bo vê werin. Bawer dikim wê bigihêjin wê encamê ku ji bo vê nakê tev bigerin û xebata bimeşînin. Ji ber ku di vî warî de Partiya Çepa hesas e lê ji bo giştî ev derbas bê derbas nabe. Rûşen tiştekî balkêş birêza Akbayir da diyarkirin, got ne ji bo biyaniya kar dike, biyanî di nav de cî digirin. Ew ferqek wê ya girîng e. Erê biyanî Yanî yek wê çawa ku têkeve nav bikaribe ji bo mafê xwe ew bi xwe bi xwe têbikoşe. Ne ku yekî din Were ji bo mafê te têbikoşe. Ev ferqîtiyek wê ya girîng e ya Die Linke? Die Linke ew Die Linke bi giştî te wek ku tu tê qebûl dikî. Penaber bê, biyanî bê, kurd bê. Kurd were ji bo kurda yanî tam giştî wek din programa partiya jî heye. Wê nagir ber çava bigirin ama wekî dî jî wek Hamîde Akbayir got ew wek kurd ji bo kurda karibê. Tev bigere an jî raya giştî hesas bike. Vê yekê jî rastî jî dikin ew jî bê. Seyran. Belê ez dixwazim çikê ev rastî jî mijarek gelek muhim e. Em bêjîne yek penaber li Almanya dijî parlamentoyê de dikarê problema penaberê penabere gelektir bîne ziman. Ji ber çi? Ji ber vê dijî li Almanya dijî sîstema Almanya ji bo penabere çi ye dizanine, Almanya çanê ji bo yanî çanê ji bo penabera çi difikirê dizanine. Em bêjin yek Alman. Berpirsyarê penaber e li parlamentoyê de û dixwaze problema penabera bînê ser bînê ziman û çapemeniyê de em bêjîne nîqaş dike. Ez bawer nakim ku ew ew parlamenter yê eslê xwe alman bikarê hizên yanî mesela problematîka penaberan wekî yek penabere bi xwe bîne ziman. Ev gelek muhim e. Bi rastî jî ev gelek gelek muhim e. Ji ber wê jî partiya me, Partiya Die Linke gelek derî jî ji bo penaberan vekiriye. Yek mînak mesela ez wekî penaberkî, wekî qîzekî ku sira sisê de jê xwe digirime. Nordrhein-Westfalenê jî wekî birêz Hemîde Axbayir anî ziman sê penaber li parlamentoyê de cihê xwe digirine û vê carê jî bûne endam. Yanî ev bi rastî jî ev mînak e, ev zîgnal e jî yanî Die Linke ji bo penabera derî her car ji bo penabera Baş e ev ji bo Die Linke ez tiştekî bêjim mesela partiyên din jî hinekî nêzîkatiyê wan yê cuda ye. Yani hinekî rastgirî zêdetir dibe. Ji bo wêna girîngiya vê partiyê xurtbûna wê Û em bêjin nêzîkatiya van partiyê din li beramberî wê bi çawa yê rişen? Niha kî em naxwazin xwe tenê bi dilînkê bi sînor bikin ya rastî bêjim. Belê halî hazir niha kî li Schleswig-Holsteinê Seyran û li eyaleta NRW jî Hamîde û Alî Atalan. Yanî wek sazî em piştgiriya xwe didin wana kê ku em dixwazin ku ew werin hilbijartin ji ber ku di linkî de endam in. Belê. Lê bi ji bo me pir girîng e ji ber ku di sala 2013 de yanî di demeke kin de wê hilbijartinên giştî li Almanya hebin. Em dixwazin potensiyela xwe ku heye li Almanyayê Em nîşan bidin li NRW, NRW ne eyaletek biçûk e, yanî yek ji eyaletên mezin e û Schleswig-Holstein jî baş mezin e. Em dixwazin li va eyaleta potensiyela xwe nîşan bidin. Potensiyela ku li va eyaleta derkeve holê em nîşan bidin, ji bo eyaletên din jî kêm zêde derbas dibin û vê yekê jî yanî em di nav civakê de, di siyasetê de wek Kurd em cihê xwe bigirin. Hamîde jî got ku pir girîng e ev hilbijartin ji bo me pir girîng in ku Kurd herin rayê xwe bikar bînin yê ku hemwelatî ne raya xwe bidine Hamîd Die Linke û hel yanî li her du ciha vêca bê çawa karin eva ku karin nava jî bikar bînin ew jî baş e hîn baştir em ê karibin potensiyela xwe derxin holê û bi vê yekê jî mesela li deverê dîn jî beş beş cihê ku Partiya Demokrata jî bê yê dî jî bin ku li deverna nêzî me ne, li deverna dûrî me ne. Ama rexneyê wa jî li me hene. Dibê çima hûn tim diçine Die Linke? Yanî dibê hûn çima ji me re bi me re hevkar hîç xebera me ji tiştekî nîne. Divê em karibin em bin yanî em Die Linke noxteyê me hevpar zêde ne. Lê belê bi partiyê din re jî mirov karê hevdîtin. Stratejîk in yan jî Ez bawer dikim ew partiyên dîtir yanî wekî hevala me anî ziman ku dibêjin çima hûn nayên partiyên dîtir de, çima hûn nayên partiyan me de ev gotin in. Bi rastî jî gotin in. Ev divê were realîzekirin jî yanî ez bawer dikim me ne tenê di Lînkê de Kurd hene, CDU de jî Kurd hene, SPD de jî Kurd hene, FDP de jî Kurd hene. Lê bes tişta balkêş jî herî yanî herî Kurdê me em bêjîne siyasetmedarê me jî derî Die Linke derkevine. Yanî Die Linke. Yani aktîf dikarin siyasetê bikin tu dibêjî. Partiyê de jî aktîf hene rast e. Partiyê de aktîf hene lê belê nihakê em dibêjin em potensiyela xwe em nihakê didine Die Linke. Me yanî em nihakê nadin ev Kurdê yanî Kurd di partiyê dî de jî cihê xwe digirin. Ew ji bo Kurda çi dikin? Yanî ew jî fonksiyonek wan bi taybet ji bo mafên penabera yan jî Kurdan bêjin. Mesela ez dikarim mînakê ji li Schleswig-Holsteinê bidim e. Yan ne Schleswig-Holsteinê wekî min gotî çifte vatandaş tu. Hemwelatiya dualî. Erê eyn wisa li programa SPD de jî heye. Em bêjin programa SPD de jî heye. Ama tiştê balkêş jî her cara kengê dibe hilbijartin ev partiye nîtir wekiya xwe partiyek nîzikê koçbera xwe didê nîşankirin. Ev ne wisa ye. Divê kengê tiştê ku wisa hebe jî piştî. Piştî hilbijartinan de jî divê ev hebin. Yanî ne tenê pêşiya hilbijartinan jî ev ev soz hebe. Piştî wê re jî divê hebe. Ew taktîk nêzîk dibin. Tiştekî wek stratejîk na piştî ku êdî bi dest xistin tiştê ku dixwazin bêdeng dimînin. Bêdeng dimînin, bi rastî jî bêdeng dimînin. Gelek soz jî dan ka soza we. Yanî soza Schleswig-Holsteinê ji bo penaberan dayîn ka soza we. Yanî ji bo yanî mafê zimanê dan meseleyê koalîsyonê de ji bo em bêjin însanên di Schleswig-Holsteinê dijîn mafê wan yê koçberehê baştir bibe zimanê de derfetên mesela însanê kengê tu nîka tê Almanya divê fêrî zimanê bibe. Divê fêrî zimanê bibe. Çendê xwe dikare întegrasyonê bike yanî çendê dikare bikeve topluma Almana de. Yek toplum yek ewîdiya wê heye. Yek em bêjin mifta wê heye. Ew mifte jî zimanê almanî ye. Tu tu zimanê almanî nekarî bizanî tu çanê biçî dixtorê, tu çanê tu tercûme yanî tu biçî Karê xwe karê xwe karê xwe tu bikî erê. Ev ev tişt pir Yan jî muhim xwe bînî ziman, daxwazê xwe bînî ziman. Ziman Ez yanî xwezî em wisa bêjin xwezî partiyên dîtir jî ji bo mafên kurdan vekirî bîne wekî Partiya Çep. Ji bo me pir girîng e. Yani em tabî kî em dixwazîn vê hilbijartinê de hem hilbijartina Schleswig-Holsteinê de hem hilbijartina Nordrhein-Westfalenê de em dixwazîn potansiyela xwe wekî gelên Kurd em bînîn em bînîn holê. Ew ji bo me pir girîng e. Bi rastî jî Partiya Çep jî zanê potansiyela di Kurdan di Kurdan li Almanya tenê ne Schleswig-Holsteinê Almanya komple gelek e. Yanî ew ew wê baş dizane. Parçeyên din têkiliyê we çawa yî? Dixwaze wê ji bi pişt ez derbasî te bim Rûşen. Parçeyên dîtir yanî Kurdên me yên parçeyên din. Tu keçikeke Cizîrî ye. Lê em bêjin ku Kurdên me yên Rojhilat jî hemwelatî yê ku hemwelatiyên Almanya ne hene, em bêjin Başûr heye, Rojavayê Kurdistanê heye. Her çar parçeyan Tu bi wan re têkiliyê wan, nêzîkbûna wan ji te re? Bi rastî jî divê ez gelek spasiya xwe ji Kurdên Başûrên Başûra ji vê rê jî dişînim me. Ew kengê seh kirin yanî seh kirin ku ez ketime sira sêyemîn de xebatên xwe jî ew bi xwe jî dikine. Mesela ew bi xwe jî mal û mal diçine. Ev bi xwe jî nav xwe de min gelek civîn jî dane. Di sê civînên min jî çêbûn. Yanî min xwe wê dê daye naskirin. Komelê wan jî hene li wê derê? Komelen wa, komelên wa jî hene. Em bijîn komela yek komela wa li Lübeckê ye. Di heftî dîtir ez dîsa diçim cem wan yanî bakirine min. Min wê dê jî min xwe daye naskirin ez çi me, ez kî me, çi ewîdiyê me yanî çi ez dixwazim ji bo kurdatiyê çi bikime. Bi rastî jî ew gelek alîkarî jî didin min. Komîsyon hele hele komîsyonê de jî cihê xwe digirine. Ne tenê ew mesela ewîdiya Eleviya jî komelan komela Eleviya jî 28 heyva çarê ez li ewîdiyê me Neumünsterê me ez wê dê wekiya panelêk tê hazir kirin. Ez jî weke siyasetmedarek Kurd ez ê biçim wê dê ez ê xebatên xwe yê xebatên xwe ez ê nîşanê we bidime yanî înformasyonê bidim we. Di hevalên me yê Elewî jî bi rastî jî gelek alîkariyê didin min. Her wisa jî Komela Karakoçanli ya li Hamburgê bi rastî jî ez vê dê jî spasiya xwe we re dişînime. Destekê gelek gelek mezin jî ew jî didin min û bawer dikim ew jî li komosyonê de jî cihê xwe jî dikirine. Belê. Rûşen ev partiyên din bi taybet nêzîkbûna wan seyran jineke di nava Partiya Çepgir de cî digire birêz Hamîde Akbayir di heman şiklê. Van partiyên din nêzîkbûna wan yên namzetên jin re çawa ne? Namzetên jin yanî em giştî li Almanya em binerin ji xeynî CDU ya ku rastgir e. Ya jî ya muhafezekar em wisa bêjin. Ji bilî wênakê mesela jin hejmara wan ne kêm e. Bawer dikim ya keska hejmara parlamenterê jin jî ya lînkê bêhtir e, zêdetir e. Ev nayê wê wateyê ku rolê patriyal an jî eva ku cudabûna jin û mêrê û ev sîstem hatiye şikenandin. Yanî Yanî ferqîtî heye di navbera jin û mêr de û nava siyasetê de ya? Ferqîtî heye yanî cihên girîng bê, biryar bê ev nake dîsa tim di bin zihniyeta mêran de an jî ya mêran de dimînê. Ferqîtî wek parlamenter em binerin tenê îşte Partiya Muhafazakar te tenê bawer dikim 19% an jî 20 in parlamenterê wê jin. Lê wekî dî yê dî ser lînkê û yê keska ser pêncîhî ye, sedî pêncîhî. Yanî ji nîvî zêdetir jin in parlamenterê wan akê. Yê demokrata jî sedî nêzî 40 in. Lê dîse jî pirsgirêka jin ti carî ji koka xwe nagir dest. Yanî tim tê nîqaşkirin ye cewherê jinê cuda ye, jin hîn aşîtîxwazan got li dijî şer e. Lê Seyran got ku herî zêde niha li Almanya ku serok serokwezîr ew kê jin e û hewqasî parlamenterên jin hebin gelo zîhniyeta hewqasî çekan difiroşe. Çima nayê guhertin? Bi rastî ew çawa tevdigerin? Em yanî em bêjin li wê de difikirin dibêjin dibê çekan fikrê kapîtalîzm em çekan difiroşine wir ez nabînim kî yanî ez nabînim têne kuştin nayêne kuştin çavê xwe girtine. Em wisa jî bifikirin em werine pirsgirêkê Almanyayê jî karên ku jin tê de dixebitin meaşê wan jî mêran tim kêmtir in. Yanî ji bo jina xebateke cidî tu carî tune ye. Civakî jî bê, ji bo kar jî bê tim jin yanî di asta duyemîn de ye. Rastî asta duyemîn de be çima tevgereke jina dernakeve holê? Tevgera wê qels e. Ji ber wê jî li tevgera jina ya Kurda dinerin rastî bi ecêbbûnekê bi rêza wa jî jê re heye. Tevgera jina Kurda pir xurt e. Dînamîka wê heye. Ev yek qels li Almanyayê tevgera jina di salê hefteyê wan de wê demê pir xurt bûbû. Gelek tişt bi dest xistin lê belê sekinî. Yanî negot tam sekinî berdewam dike lê gelek kesa bawer kir hin tişta ez bi xwe karibim di warê yanî ger mirov zêde teng bifikirê bê wele azadî tenê ew e ez Dikarim kesê ku ez dixwazim pê re bizewicim, ez hilbijêrim, ez dikarim çek û bergê ku ez xwe kim, ez li xwe bikim. Tenê azadiya xwe ne tenê yanî ne ev bûn mafê jinan gelek tişt bi dest xistin. Lê belê beşek jê azadiya xwe tengtir bibînê hingî wê bêjê ez azad im. An jî tam li vê derê jî niha kî tevgerê jina hene ku bi awayekî radîkal yanî analîza wê dikin dibêjin yanî ev sîstema ku ava bûye çiqas jin jî tê de cihê xwe bigire sîstem zîhniyet ya mêra ye ji bo wê çek, şer heta ku ev zîhniyet hebe wê ev şer dewam bikin. Yanî bi vî awayî tevgereke jina ya Almana heye lê ev nakê di nav siyasetê de zêde kem cihê xwe digire yanî gişt nagire. Seyra, Çima guhertinê wisa çêna bi hewqa jin hebin? Mixabin ez dixwazim yek tiştkê bêjim me mesela em xwe pa wekî Partiyê Çep em gelek zehmetiyê jî dikişînin alî jinan de ji ber cem me jin gelek nawin nakevin siyaseta siyaseta Alman de siyaseta çep de ama tu kengê tu dimêzînî jinan bi xwe daxwaziyê jinan pir in û projeyê jinan jî pir in. Bi rastî jî projeyên wan carna projeyên projeyên zilama jî hê çêtirtir in û kengê tînine kengê daxwaziya wa hebe jî wa daxwaziya jî tînin cih. Yanî ew jî heye. Ama weke me anî ziman jî mixabin jin divê jinên me yanî jinên em jinên kurd, jinên penaber, jinên alman jî divê gelektir di siyasetê de cihê xwe bigirine. Ji ber em Bi rastî jî em wekiya Partiya Çep em gelek zehmetî cana tê de dikişînin. Em dibêjîne. Çi we çawa tehlîl kiriye cînegirtina jina zêde di nava siyasetê de? Mesela em dikarîn ez dikarim mînakê bidim pêşiya du sala me komîsyonek me ava kir li Partiya Çepan de yê jinan de. Serê ewil bi rastî jî jin pir hebûn. Jin hatin daxwaziya xwe anîn ziman. Piştî wê re tirsek jina re çêbû. Ez nizanim çi tirs bû. Bi rastî jî tirs yanî em bêjîn tirsek çanê bû. Yanî ez bikevim nava siyasetê de belkî ez hêdî nikarime jiyana xwe ya em bêjîne yê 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 prîva yanî yê Taybet. Yê taybet yanî jiyan bikîme. Gelektir ji ber wê jin jî hindêk mixabin siyasetê hindêk dûr in. Ez bawer dikim wê tirsê mêr bi zanebûn dikin ne go yanî jinê rê nadine jinê. Rastî ev e. Ne ne tenê ji bo partiya derbas dibe ev ji bo yanî Kurda jî yanî em wek karê derve ku em dixwazin bimeşînin yê Kurda yanî bi saziyê din re. Tişta balkêş ku bala min dikişênê yanî jin di nav civakê de an jî bi têkiliyan zêde xurt e. Zanê wê çawa têkiliya dênê, zanê bi mirova re baştir yanî di wî warî de pir hesas e. Karê got dike, dikarê xwe paqij dike û baş dike. Lê mêr û dibêjin yanî ev karê min e, ez baştir karim bikim. Dîrek nebêjin jî vê tim didine hîskirin. Dibêjin yanî li cem me yanî em di nav yanî di nav saziyên Kurdan de jî bin, di nav partiyê siyasî de bin jî divê em tim nîşan bidin ku yanî bi zanebûn em tev bigerin û em mafê xwe, em çîka xwe zanibin ku ti carî çavê xwe nedine tirsandin. Yanî dixwazin te Mêr tim zîhniyeta mêr yanî mêr bi xwe jî bi fîzîka xwe jî dixwaze te ji wê derê tu nebê. Yanî îktîdar ji bo wa rolek mezin dilîze. Yanî mirov vê ferq dike. Gel jinê ev ne wiha ye. Jin bêhtir bi ahengî dikarin bi hev re bixebitin. Yanî di xebatê me de gelek cara ez vê çavdêriyê dikim. Baştir dikare bi jina re bixebite. Karê wê paqij e, karê wê baş e, têkiliyên wê bi mirova re baş in. Lê aliyê mêran ve bawer dikim di wî warî de divê xwe pêş bixin. Yanî rexneya min di wî warî de heye. Yanî mêr li ser jina dixwazin serdestiya xwe berdewam bikin. Dema ku dikevin nav siyasetê jî eger wê israrê û înadê nede nîşandan hin jin tu divê baş te gav dabêjin. Belê mixabin wisa ye. Li bes divê jin jin bi rastî jî ji ber jin gelek emek dane. Jinên jinên kedkar hene, jinên mesela siyasetê de pir rola xwe jî dilîzin hene, li malerne jî jin bi rastî jî rola mezin jin dilîzine gora min. Ji ber wê jî divê jin xwe ti siyasete de, ti civaka de xwe nedê pêş. Divê xwe her car ji mêra jî belkî ew dît yanî ne ew dî belkî niho hin dibêjin çima wisa dibêjî. Divê xwe hin ji pêşdetir jî bixê û xwe siyasetê de jî bilindtir jî bibîne. Ew gelek. Bi israr be tu dibêjî. Belê bi israr be, bi qerar be. Bi rastî jî jinên me gelek qerar in. Li bes divê gelektir jî, gelektir jî divê pêş bikevine. Ya ji xwe pêşketina we jî bi rastî jî pir heye. Ama gelektir jî vekirîtir bin. Bikevin nava siyasetê de, bikevin toplumên Almanan de. Ev ji bo me gelek muhim e. Di nav de cî bigirin. Di nav de cî bigirin. Rûşen wekû komel tu zane gelek karesatên pir mezin çêbûn. Niha pir di vî alî de girîng e ku weça tiştek dibe di raya giştî de helwestek derbikeve li beramberî wêna. Ji bo ew helwest derbikeve yê ku herî zêde di rojevê de ye. Min got îro salvegera qatlîama Doza KC doza KCK'ê dî ku dibêje di bin navê KCK'ê de tên girtin. Ji bo wêna çawa yanî hûn kar û xebatên di vî alî de dikin. Gelek jin jî hatin girtin di vî alî de. Yê ku di nav siyasetê de cî digirtin. Ji ber ku ew jî zîhniyeta zilam ku ew rastî ji hêza wan tirsbûnek pir mezin jî derket. Ji bo li têkiliyên derve de hûn ji bo wan çi kar û xebatê dikin? Têkiliyên derve de kar û xebatên me yê cuda çêdibin. Niha kê derbarê jinên girtî de hîn zêdetir yanî girtiyên siyasî yê Kurd yê jin hîn zêdetir saziyên jinan yê wek cenî kar û xebatan dimeşîne taybet ser jinê. Yê me hîn civakê hemikî di nav de cî digire jin jî bê. Mêr jî bin, zarok jî bin. Herî dawî me ser ev Pozantî, girtîgeha Pozantî ev tiştên ku ser zarokan Taciz û tecawuza ser zarokan tê meşandin û Taciz, tecawuz bê, îşkence bê ev nake ser wê nake me dosya amade kir bi almanî belav kir wekî dî em ji devedêrî dile yanî saz bi sazê din re em hevpar dixebitin. Yek kom jî bê, kûjan saziyê me hebe, Kurda kat bê, YXK bê, Cenî bê. Em li deverna de hevpar dixebitin, deverna de kom jev çiqasî em karibin jev agahdar bin ji ber ku em dixwazin rewşa Kurda li Almanya jî bê, li Kurdistan. Kurdistanê jî bê em derxin ji raya giştî pê agahdar bikin. Wekî din me hevpar dîse vaqa saziya wextê ku KCK doza wê dest pê kir doza yekemîn de heyet hatin amadekirin, organîzekirin. Dîsa hevpar bangewaziya me çêbû ji raya giştî ya Alman re. Tim yanî parlamenterên di Linke yanî di wî warî de rastî jî tevlî van heyetan dibin. Tevlî bûn çûn doza yekemîn de li wê derê amade bûn. Wekî din heyeta di hilbijartinê de cara yekem ewqas zêde ji Almanya heyet çûne Kurdistanê ser bengewaziya BDP'ê li vê derê em saziyê Kurda dîsa lev kom bûn û me jî me bengewazîkik da. 10 heyet ji vê derê ji Almanya çûn li wê derê. Yanî tiştên biçûk jî bin tesîra wa çêbû wek wexta ku pirsgirêkek çêdibû an nedihiştin kesek raya xwe bi kar bînê. Dema ku heyet li wê dê amade bû ez bi xwe jî bi heyetekê re dirê de bûm. Hin tişta de me karîbû yanî astengiyên ku dixwestin deynin pêş me dikarîbû wê yekê wê astengiyê asteng bikin an jî em midaxil bibin. Wextê ku em di warê xwe yani dixebitin helwest tê, tê nîşandan lê hê ne di asta ku em dixwazin de ne divê em hîn pir bixebitin, em hîn destpêkê de ne. Çawa yî ciwan têkiliyê wan bi we re çawa ye? Ji ber ku ev tevna civakî bi taybet bi ciwanan re di kar û xebatekî wisa de girîng e. Pir girîng e ji ber ku ciwan rastî jî nifûsa me ciwana xurt e vênakê jî yê li derdora me jî dibînin. Ciwanê me lev kom jî dibin têne komela jî. Ziman dizanin, bi sîstemê dizanin, pirsgirêka kurd dizanin, dizanin ku kurd in yanî bi wê çi nasnameya xwe jî dizanin. Car cara di navbera di nasnameyan de jî dimînin. Lê belê divê em têkiliyên xwe hîn xurttir bikin bi ciwanan re. Potansiyelek. Em bêjin têkilî wan bi we re tune ye, ew dikarin çi bikin? Ciwan ne pasîv in ewqasî. Ciwan nizanim çiqa heya mirova jê heye tune ye, bi serê xwe nihakê malpereke înternetê vekirine navê wê Die Kurden yanî Kurd. Malpera navê malperê ew e. Tim agahiyên yanî Car cara ji çapemenî ajansê din jî zûtir agahiyên ku dibin ew bi xwe wergerê çêdikin. Diwergerînin almanî diweşînin. Wekî din di min kêliya din jî got min got di medyaya civakî de xurt in. Dema ku tiştek dibe cih de ev Facebook hene, Twitter hene di vir de cih de diwergerînin almanî tiştên ku bûne ji çapemeniyê dibihîsin an jî di dema ku ew bi xwe di çalakiyê de cî digirin cî de vênakê didin dor. Çalakiya de cî digirin, tim zêde xurt çalakiya de cî digirin. Lê belê organîzasyon bi rêxistbûyîn tecrûbe hîn kêm in. Di wî warî de divê ev nakê yanî ciwan jî hinekî xwe rexne bikin ku baştir xwe bi rêxistin bikin. Rastî jî potansiyel hêzeke wayî pir xurt heye lê wê hêzê baş bi kar nayînin. Belê. Seyran, tu jî di wê baweriyê de yê ku ciwan zêde hêza xwe bi kar nayînin? Rast e weke vala me got jî pir rast e. Ema niho ciwanên me gelek li ser înternetê mesela xebatê dikine. Em bêjin xebatê me yê seçimê jî em bêjin me komîsyonek wekî ya seçimê me ava kiriye. Ya hilbijartinê Ya hilbijartinê li Schleswig-Holsteinê de em bêjin hemî înformasyonên me li ser Facebookê. Twitter an jî MSNê ev diçê. Ev bi rastî jî hêdî ciwanên me yên kurd jî bi taybetî ji bo siyasetê ji bo siyasetê jî gelek vekirîne. Çapemeniyê dimêzîne. Wekî hevala me gotî cih de em bêjin çapemeniyek almanî bê diqulbînin kurdî an jî tirkî an jî zimanê dîtir. Ev ji bo me bi rastî jî Bi awayekî baş bikaranîna vê medyaya civakî Çi ye? Rola wê çi ye ger baş were bikaranîn? Bi rastî jî heke ev medya yê min gotî wekî Facebookê, Twitter û yê dîtir jî werin karanîn ev tê wê maneyê ku ne tenê deh însan mesela bûyerê pê dihesine hezaran însan e. Hezaran însan pê vê diwerê yanî mesela em bijîn olayek diçêbe. Li kî an jî li em jî li Kurdistanê çêbine. Cih de ev ciwanên me dêxin Facebookê de ew însanên li Facebookê de jî cih de agahdar dibine. Ev ew êdî tiştek bi gelek pozîtîf e. Pozîtîf hûn dibînin? Belê gelek pozîtîf ez dibînim. Kêmasiya we we ku di nav tevgerên yanî herêmî çê ku lê ne, di nav partiyên siyasî de cî nagirin ciwanê me. Bi ziman dizanin yanî kêm zêde siyasetê jî dizanin ji ber ku di nav pirsgirêkek Pirsgirêka Kurd ji nêzî ve ji nêz ve dişopînin. Penaber in li Almanya. Ji ber wê dûrî ne dûrî siyasetê ne jî. Ji bo wê yanî wê hîn baştir bê ku di nav partiyan de nav tevgerên siyasî cî bigirin. Nirxandinên we godar kirin, îkna bûn û xwestin êdî di nava siyasetê de cî bigirin. Dikarin serî li ku derê bixin? Yanî 100% dikarin serî li komeleya me bidin. Civaka Azad, bîroya me heye li Frankfurtê. Dikarin serî li me bidin. E-maila me jî heye, ez dikarim bêjim. An niha ne cihê wê ye ez bêjim. Wekî dîn dikarin saziyê me êdî Kurdan jî bidin. Yanî wekî dîn cihê ku lê ne dikarin serî li yexekê bidin. Dikarin gelek serî gelek devera bidin ku Ger piştgirî ji war lazim bê, eger bixwazin bê em dixwazin tiştekî bikin, em bi kujan awayî dikarin tev bigerin, di wî warî de dikarin xwe bigihînin gelek deveran. Gelek cara dibêjin ku em dixwazin bi tena serê xwe biçin saziyan, vî kar û xebatê bidin meşandin lê di destê me de agahî tinin ango dosya tinin tiştê ku em biçin bidin yan. Dosyayê me pir in, agahiyê me pir in. Lê belê baş. Yan hin jê hezar carî wê dosyayê digirin an jî hin jê tu carî heya wa ji va dosyaya çênabê. Belavkirina wa hîn yanî car cara yanî belavkirina wê ne baş e ji ber ku têkilî ger tune bê eger rêxistbûyîn organîzekek tune bê ev tevgerbûn hingî nagihîjine va dosyayê jî. Di medya civakî de dikarin di vî alî de jî rolekê bileyîzin. Belê. Dikarin di wî warê de rolekî bilîzin. Yanî eger bikevine malpera yek komê, bikevine nihakê malpera me jî Civaka Azad hin bi hin tê avakirin, bikevine malpera YXK'ê de, bikevin malpera ÎSKU, ÎSKU jî her tim nûçeyên kurdî bin, dosya bin, yanî nûçeyên derbarê kurd a ku bi almanî hatine wergerandin almanî yê derbarê kurdî di ÎSKU de tim têne weşandin, tim dikarin di va de bişopînin, agahî pir in. Agahiyê me bi almanî aktuel in, her tim hene. Divê hinekî xwe agahdar bikin, hinekî yanî ciwan dizanin înternet, google çawa şehr bigihin tişta. Bawer dikim wê pirs ger wextê ku deh deqîqe xwe veqetînin wê cih de bigihêjin va agahiya. Belê, Seyran em hinekî behsa planê te yê dema pêş bikin. Belê. Tu em bêjin ku sira sêyemîn de yê û tu hatî hilbijartin. Tê bi ewka yanî di nav siyasetê de berdewam bikî yan tenê asta eyaletê de? Çawa yî? Planê te çi ne? Belê, kengê ez werim hilbijartin, wekî şeşê gulanê hilbijartin heye. Heke ez bawer jî dikîme em ê yanî tiştê gelek baş jî dest bixîne. Ez ê barê deme jî. Ez ê wekî min gotî yê ewil Ji bo xebatên ciwanan, ji ber ez serokê ciwanan me, ji bo zimanê kurdî ez ê bêdê ji bo ciwanan yanî zimanê kurdî ez ê bêdê bixebitim. Her wisa jî yê duyemîn jî mafên penaberan, em bêjin mafên penaberan çi ne? Çi xwesteka we heye? Ez ê wê de ez ê cihê xwe li vê her du aliyan de jî ez ê bigirim. Yanî tê siyasetê berdewam bikî yan na? Belê çend ez siyasetê de berdewam bikim ez ê wekî min gotî problematîka yek gelên me yên Kurd, yên penaber, yên ciwan ez ê li parlamenta Almanyayê yanî yê eyaleta Almanyayê de ez ê bînim ziman û wê de jî gelek ser serbilind yanî gelek keyfxweşî jî ez wê dibînim. Belê. Rûşen hinekî tu ji ber ku karê derve tu dikî Ez dixwazim hanî merak jî dikim bûyerên bi taybet ana em hinekî behsa greva birçîbûnê ya Strasbourgê bikin. Dixwazim beşa dawî de em wê bikin. Yê ku beramberî vêna hassas in ango em bêjin dîlînkê jî nizam hiç kar û xebata wê çêbû di vî alî de? Belê. Belê me nameyek eşkere kir. Wê nameyê de gelek parlamenterên me îmza xwe yanî îmza we hene, profesor îmza we hene. Wê dê de em wê nameyê de dibêjîne ku bi rastî jî ev divê Almanya ne Almanya Ewropa jî divê vê sürecê gelek cidî bigire. Yani ev ne sürecek wisa ye ku mirov bêje ev e birçîbûnê de û xilas. Na. Ev ew ê dê insana yanî jiyana insana. heye yanî ser jiyana însanek yanî wê dê siba ne dibe çîk bibe yanî em hêvîdar in çîk wisa nebe jî. Ez yanî Almanya Ewropa Parlamentê sû ez yanî ez ez wa neheqî wa dibînime yanî çanê ku yek wekî Ewropa Parlamentê sû an jî li Almanya siyasetên Almana yanî xwe em bêjin Almanya siyasetêk yanî cihêk ştatêk de demokrasî ye em bêjîne xwe demokrasî nîşa her ciwakê dike. Ê ev jî divê çanê dikare siyasetêk demokratîk ber vê tiştê yanî nêrînê xwe nebêjê yanî ev tiştêk bi rastî jî ne normal e civakê de. Ez bi xwe vê normal nabînim e yanî însan yanî ev îrade gelê kurd e bila îrade gelê kurd bila gelê ew êdî nebîne gelê kurd kengê biryarek da biryara xwe nayê xwarê bi rastî jî ji ber wê jî Ez hêvîdar im ew hevalên me yê birçîbûnê de jî daxwazên we çi ne, CPT daxwazê we bîne cih. Heker ez dîsa tînim ziman, heker tiştêk negatîf bibe jî sedema wê Almanya dibînime ji ber Almanya û Ewropa jî ber vê tiştê bêdeng dimîne, divê bêdeng nemîne. Çima bêdeng dibîne? Ji ber çi? Yanî Çima bêdeng dimîne? Ez jî Bêdengbûna wê mixabin tişta ez analîze dikim em ê tiştê ewêdiye şexsî ne yanî Tirkiye re mesela tiştê aborî têkilî aborî ne ew in nexwe te ewêdiya wê nîn in tekilatî aborî ne ev divê ev tekilatî aborî ne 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 sira ewil de bê. Ji ber ev însanên me yê li Almanyayê yanî yê Strasbourgê li birçîbûna Strasbourgê de ne wekî tê zanîn durma ne pir baş e û li girtîgeha Tirkiyê de jî durma jî ne baş e. Yanî divê ev bi rastî jî divê ev cidiyetêk divê Almanya parlamentê Almanyayê de jî û parlamentê Ewropayê de jî ev were nîqaşkirin û CPT jî divê here xwesteka li birçîbûn yanî yê hevalên me yê birçîbûnê çi bin jî divê pêk bînin. Rûşen, Yanî bêdengiyê tu sedemên wê çawa dinirxînin û ji bo ku ev bêdengî ez dibêjim mesela derdor di wisa daxuyanî tê dayîn. Konseya Ewropa berdevkê wan Xwedê Giravî nivîskî daxuyaniyek da tiştekî wisa got ku got ev greva birçîbûnê Negatîv tesîrê dike li ser kar û xebatê Konseya Ewropa. Tiştekî bûya wayî got. Yanî mirov nizanê bi çi awayî vê nakê binirxînê weke ku bêjê em bi karê xwe dikin ka hilênin ji vê derê na yanî hûn greva birçîbûnê de ne hûn me asteng dikin çima we asteng dikin heşt meh derbas bûye dema ku dest bi greva birçîbûnê kirin yanî berî wê jî serî yanî spîtî ji vê rewşê agahdar kirin. Ku gelê Kurd bi mehan e ji serokê gelê Kurd agahiya nagire ku parlamenterê wî nikarine hevdîtinê, malbatê wî nikarine hevdîtinê. Demek wexqa dirêj, ev qas dirêj hebû, tev negeriyaye û niha kê dibêjê yanî mantiqa wê na yanî ez çiqasî fikirîm jî min ti mantiq tê de nedît. Bi çi awayî karê we asteng dikî? Dibêje wana kê karê xwe bike. Tiştekî dî nabêjin. Hevalê di wir de di greva birçîbûnê de ne. Dibêjin dibê yanî Tirkiye jî endama vê konseyê ye. CPT ber karê xwe bike, ber herê heyetekê bişênin yanî ji ber ku ev pirsgirêk were çareserkirin û wekî din jî yanî ji aliyê din ve girtiyên yanî girtiyên siyasî li Tirkiyê ev hejmara wan gihaye nêzî 10,000 bi giştî. Yanî bi giştî nuha hemû Tirkiye kirine wek girtîgeheke. Girtî. Bi rastî jî ev tiştek. Servekirî îdî. Girtîgeheke e. Ev tiştek ne normal e. Parlamenterên li yê tên hilbijartin dixin nava zindana de. Zarok. Seyran ev di nava partiyan de tê nîqaşkirin? Yê wqasî girtina wan siyasetmedar û. Belê nava di lînkê de ev nîqaşek heye û. Li Schleswig-Holsteinê jî em dixwazîne piştî hilbijartina ji ber wextê me bi xwe zêde nemaye, em dixwazîn ev problematîka niho girtinên zarokan li hepsan de, girtinên jinan, girtinên siyasetmedarên yê hatîn hilbijartin. Ev problematî vê problematîkê jî em dixwazin wekî çapemeniyekê jî em dixwazin li Schleswig-Holsteinê derbixînine. Wekî em bakîne siyasetmedarên me yê yê Kurd, em bakîne siyasetmedarên Alman yê parlamenter Almanya de an jî Ewropayê de em dixwazin wan re nîqaşkê bikîne. Hêdî divê gelê Alman jî yanî yê parlamenterên Alman jî va tişte netirsine. Ji ber ev tişt hiqûq yanî ne tiştek hiqûqî ye dibin. Yanî zarokek 10 yanî 15 sal ciza bidê we derkê de nehatiye dîtin. Di dewleta de nehatiye dîtin. Însanek ji vatandaşên xwe em bêjîne were hilbijartin tu wê bêxî nava hepsan de ev tişt em normal nabînîne wekî siyaseta Almana jî ez normal em nabînîne wekî keçikî Kurd jî ez bi xwe vê tiştê normal nabînim em nexwaz yanî Tirkiyeyê dî dixwaze çi bike AKP em bêjin siyaseta AKP dixwaze çi bike dixwaze wê dê ew qa ew qa Kurdê me hatine binçavkirin ew qa hatine yanî li girtîgehê de ne dixwaze çi encamê bixê yanî ev encam heta yanî dawiya wê yanî em bêjine ev ne wî dike yanî ev sadî ez dikarim wisa bêjim me mesela ev ne çözüm dike zanî yanî tu va insana tu dêxî zindanê de ama tu nizanî yê ne zindanê de û hê coştir dibine. Ew hê gelektir bi berxwedana xwe nîşan dikine. Yanî tu nikarî siyasetên Kurd bi vî bi vî avayê tu yanî yoq bikî. Tu nikarî îrade îradeya gelên Kurd yê demokras yanî yê yên demokrasiyê dixwazin bi vê avayê tu tune bikî. Ev siyasetek gelek xelet e. Siyaseteke AKP'ê gelek qirêj û gelek xelet e jî. Belê. Belê siyaseta giştî ya em lê binerin ya ku ji banî tê dixwaze tevgera Kurd qels bike. Dizane ku hew tune bike. Nikare tune bike gelê Kurd tevgera wê, rêxistbûyîna wê, hêza wê nikare tune bike lê hew dide ku qels bike. Ev nakê têkiliyên her wiha li Almanya jî ev yek wisa ye. Ji bo wê yekê divê em giringiyê bidin dîplomasiya gel. Ne yanî ku em ji ber pirsgirêka me em ji alîkî ve jî binerin aslında ji xwe ev ê li jor in ku yanî kaniya pirsgirêka me ew e. Belê. Divê em têkiliyê xwe li cihê ku em lê dijîn, li Almanya jî bê, li deverê din jî bê, em têkiliyên xwe bi gelan re, bi bingehîn re em xurt bikin û em bi dîplomasiya gel em yanî bi rêya wan a kê Em bandora xwe li jor bikin. Em yanî çawa bêjin ku biriya wan nake hingî ew nake zextê li banî bikin, daxwaziyê xwe bînin çiqa dengê me bilindtir bê, çiqa dengê me berfirehtir bibe hingî wê helwest cuda bê, hingî wê bawer dikim hingî ev Daxuyaniya duho de jî yanî hatibû ziman ji ber ku jê re name çûne yanî ev jî gotiye gelek name hatine filan bêvan ji ber wê yekê xwe têgihişt yan çîk bûye xwe latiye ku gobê wela ez daxuyaniyekê bidim eşkere bikim bi vê yekê ji bo wê em çiqasî bingehên xurttir bibin û qasê me karibin bandora xwe li jortir bikin. Belê 5 deqê me yê dawî maye. Di vê bêşê de êdî tiştê ku hûn bixwazin bînin ziman. Belê. Tiştên cuda. Ji bo hilbijartinê ez serî de ez dixwazim spasiyê xwe ji yek komê re bişînim. Bi rastî jî gelek alîkarî didin me, yanî didin min bi taybetî û gelek piştgiriyê mezin jî didin min û baweriya xwe ji min jî anîne. Ez gelek spasiyê xwe ji yek komê re jî dişînim û weke Hûn zanîn sibe li Komela Kîlê civîna me heye. Li vê civînê de jî parlamenterên me yê li Almanya wekî Hemdiye Akbayir, Alî Atalan, Cansu Özdemir û Fereknas Uca peşdarî civîna me bibine. Wekî Serokê Serokê YEKOMê Yüksel Koç jî beşdar bibe. Ez hêvîdar im her gelên me yên Kurd yê Schleswig-Holsteinê dijîn siba werin civîna gel yê li Kîlê siba saet di duê li Komela Kîlê. Ew dikarin pirsê xwe bikin û kîjan di milî de be bersiva xwe bigirin? Belê pirs dikarin bikine ji bo seçimê dikarin pirs bikine ji bo mijarên nû li Almanya dibine dikarin pirsê xwe bikine em ji bo pirsa bi rastî jî em vekirî ne wekî yekom jî beşdar dibe û siyasetmedarên me jî beşdar dibin ez jî wekî namzetê Die Linke jî beşdar dibime û. Ez hêvîdar im her gelên me yên Kurd, yê gelên me yên Kurd em bijîn yê gelên me yê Tirk yê demokras û gelên însanên dîtir jî heyva şeşê gulanê biçin ser sinduqa û rêya xwe bidin dilînkê. Şeşê Gulanê. Şeşê Gulanê. Belê. Û piştî şeşê Gulanê jî. Sêzdehê wê. Sêzdehê wê jî ji bo Nordrhein Westfalenê jî yani bi rastî jî wekî me gotî me şoreve jî kir potansiyela Kurd e gelek bilind e gelek heye Nordrhein Westfalenê jî divê gelên me yên Kurd alîkariyê parlamenterê me yê her duka Hemdiye Akbayir û Alî Atalan jî bikîne em wa jî bêxîn namzet dîsin. Belê Rûşen. Talî Yekîtiya Kurda de tu nêrîna xwe bînî ziman di va kar û xebatê siyasî yên li Almana û ça ku di nav partiyekê de bi bi yek dengî em bêjin di nava siyasetê de jî girtin daxwazê xwe anîna ziman û girîngiya wê û ew kesê ku hinekî dengên cuda derdixin ji wan re mesaja te. Mesaja me ew e yanî mirov tim dikare dengê cuda yanî bînê nerînê xwe bînê ziman lê belê kompev re Tev bigerin. Ger kesek dixwaze ser navê civaka Kurd biaxife hingî divê werê nerîna wê civakê bigire. Ger ew wê civakê re têkeve tekiliyê de. Di wî warî de divê saziyê me bibîne. Saziyê me yê Kurda ji nedîtî ve werin ne baş çêdibe. Yanî eger em çiqas yek bin. Em potansiyel çiqa hêza xwe bikin yek, potansiyela me weka yanî wê em ê hîn xurttir bibin, em ê hîn encamên hîn baştir bigirin. Di wî warî de ku em tev de yanî em bi heman awayî tev bigerin, em nerînê hevdû bigirin, em bi hevdû re di nava têkiliyê de bin, em hevdû ji hevdû re rêzê nîşan bidin û kes xebakar û xebatê kesê dî ji xwe re nebê nebê wele ez dikim em bi hevdû re hevpar tev bigerin wê baştir çêbê. Nêzîkatiyên wisa jî çê dibin car cara nêzîkatiyên wisa çê dibin em ji vê yekê xemgîn dibin rastî jî ji ber ku rastî jî em kêfxweş in ku rastî weke Seyran keçek wisa ciwan serkeftî Di siyasetê de em vê yekê gelekî keyfxweş in û armanca me ew e ku hîn zêdetir bibe ev yek, hîn zêdetir jî bibe. Got tu jî siyasetê nafikirî ku tu aktîf tevlî bî? Na. Fikra te zîvrandina welatê ye. Belê, rast e. Û herî dawî jî ez dixwazim bêjim ku em piştgiriyê didine Seyran jî, Hamîde jî û Alî Atalan jî û em serkeftinê ji wan re dixwazin. Ji bo me pir girîng e ku li vê derê hevalên me werin hilbijartin em potansiyela xwe derxin holê. Belê zor spas ji bo îro hatina we. Seyran hin bernameyên din jî tê beşdar bibî, tê dîtinê xwe bînî ziman, hîn zêdetir raya giştî em bêjin bi taybet kurd ew ê te nas bikin ku em jî te ji te re serkeftinê dixwazin. Gelek spas dikim em. Em jî bawer dikin ku bi van dîtinên xwe tê hîn serkeftîtir be. Gelek spas. Belê temaşevanê me hêja, em îro jî hatin dawiya bernameya Nêrîna Şinê. Em ê 28 mehê careke din li pêşberî we nin we bin. Îro mêvana min Seyran Papo bû namzeta eyaleta Schleswig Holstein. Belê hinekî zehmet e di gotina wê de û di heman demê de jî rêvebira Komeleya Civaka Azad bû Rûşen Rengîn. Me hewl da ku em hinekî jî balê bikişînin ser hin mijarên ku hilbijartinê li Almanya. Heta heta ku niha we li me temaşe kir em zor spas dikin. Heta ev dîtinek din di xweşiyê de bimînin. Şev baş were.